Li dij stratejiya nû ya DAIŞ'ê, HSD'ê gurzek da weşan terorîstan. Bêtir ji 250 kîlometreyan dide ber xwe. Ji rojhilatê Reqayê heta bi sînorê Iraqê, ji başûrê Hesekê heta bakur û rojhilatê Dêra Zorê rûbera operasyona xurtkirina ewlekariyê ye. Li tenişta şerê li dij DAIŞ'ê, hêzên taybet ên HSD'ê û bi hevkariya hevpeymana navdewletî davêje ser bazirganên madeyên hişbir û çekan. Nemaze li bajarokê Ezbayê yê Dêra Zorê bi xurtî li komikekê da. Her wekî di navbera Suwer û Mergedayê de şervanekî HSD'ê û jineka sivîl di êrîşeke terorîstan de şehîd bûn. Lê belê di cihê cih de sê terorîstên êrîşkar dikevin destên hêzên operasyonê. HSD'ê got ku çi kesê ziyanê bigihîne gel û gefê li ewlekariyê bixwe dê bikeve zefta wan. Ji 27 Tebaxê û heta kêliya amadekirina vê raporê 11 terorîstên DAIŞ'ê û 10 bazirganên madeyên hişbir hatine desteserkirin. Her wiha sê êrîşkarên nenas jî hatine kuştin. Li gor encamnameyên HSD'ê di mehên Tîrmeh û Tebaxê de heşt operasyon li dij DAIŞ'ê li dar xistine û tê de 16 terorîst hatine kuştin û girtin.